Ji ber pileya germê ya zêde li bakur rojhilatê Sûriyê nexweşî di nava mezin û zarokan de belav bûye. Li kantona Reqayê niha pêlek germahiyê ya zêde heye û pêşbînî tê kirin ku ev pêla germê çend rojên din jî dewam bike. Germahiya zêde asta metirsiya tenduristiyê bilind dike û li gorî pisporên tenduristiyê zêdetir xeterî li ser zarok, temenmezin û karkerên li deverên vekirî kar dikin heye. Pisporên Nexweşxaneya Wetenî ya li Reqayê ji Rojava TV re axivîn û ji bo parastina tenduristiyê ji germa zêde hişyarî dan. Pileya germê gelekî zêde ye. Em hewl didin bi hemû derfetên xwe parastina tenduristiya xelkê ji vê germê bikin. Divê xelk jî hişyar bin. Li bin germa rokê neçin û newin. Em di vê rewşê de avê gelekî vexwin û her tim divê ava me bimere be. Eger em derketin derveyî malê jî divê em li ser serê xwe sîkê çêkin. Ji bo ku germ zêde li me bandor neke. Ji bo parastina çavan jî divê em berçavkan deynin ber çavên xwe. Nexweşên tên cem jî em bi hemû derfetên xwe hewl didin wan biparêzin û wan rehet bikin. Li bajarê Hesekê jî ji ber pileya germê ya bilind rêjeya nexweşiyê zêde bûye. Rêveberê Nexweşxaneya Gel a Hesekê Diktor Salar Ebdulwehab behsa nîşaneyên nexweşiya lêdana rokê dike. Mirovê ê li ber rokê gelkî dimîne, tearrud dibe ji derecatê heraretê ê bilind, tiştek pê çê dibe jêr dibên derbet şems. Ew derbet şems çi ye? Dereca herareta laş gelkî bilind dibe, wîta û wan nema te'dîl heraret cisim nema dibe, kemiya sewail feqid dibe ji laş, ji bo wilo ew mirov îhtîmal halatê îxma pêr çê bibe, piştî wê derbasî suda dibe. Tê cem acilê em herareta wî digirin, herareta wî gelkî bilind e, jora çelî ye. Tiştê em dikin jê re xitwa ewil cerd melabis e, çekê zêde em jê dikin. Pişt re em werîd jê re vedikin, tawîda îmahe xet îlac ewel e ew jê re dibêjin û em dermanê sîtamol didên ji bo em herareta wî hebkî daxin. Pişt re em muraqeba wînê elematê wînê heye wî dikin û em wî dihêlin cem xwe şixulê sê saetan muraqebê. Hingî ew elematê heye wî vegeriyan, em wî derdixin malê. Li gorî çavkaniyên meteorolojîk yên herêmî, bajarê Reqayê niha pêlek germahiyê ya neasayî dijî û li hin deveran germahî 44 pileyan derbas kiriye. Tê payîn ku ev pêla germahiyê çend rojên pêş jî berdewam bike.